Belê temaşevanên hêja, egera tifaqeke di navbeyna Dem Partî û CHP de gelo dikare carek din pêk were? Ji ber ku hilbijartinên Serokomariya Tirkiyê de ew tifaqa yan jî nêzîkahiya di navbeyna HDP ya wê demê û CHP de rastî gelek rexneyan ji alî dengderên bi taybetî Dem Partî ve hatibû. Em derbasî Diyarbekirê dibin Şerîf Torû çavdêrê siyasî mêvanê min dibe. Silav bo te kekê Şerîf. Kek Şerîf dixwazim bizanibim gelo tu bawer dike ku di navbeyna Dem Partî û CHP de tifaqek ji bo hilbijartinê pêk were? Belê, ez înan dikim ew ê îtifaqek di nava HP û CHP de çêbe yanî ji bo viya razî têlekatiya wan bi hev re heye yanî ena tam hêna tam eşkere nekirine feqet ew ku têlekatiya wan bi hev re heye bi hev re görüşmüş dibin çunkî her du partî zî Di vî bijartiyê de ji ew ku yanî ji hev re ew ka wan heye yanî îhtiyacê wan ji hev re heye ji bo CHP Sambol, Enqere pir muhîm in. Özellikle Sambol pir pir muhîm in. Ê Sambolê de zî li Sambolê zî ku bi HDP re îtîfaqek çênebe vî bijartiyê Parî zor dibe ji bo Kekê Şerîf tu dizanî Kekê Şerîf wisa tê tê gotin wisa tê gotin ku ger Dem Partî li gel CHP tifaqekê bike dixwaze du şaredariyên nav şaredariya mezin ya Stenbolê de Esenler û cihekî din jî ê ku dixwaze şaredariyan şaredariyê wan ji bo Dem Partî bin. CHP nêzîkahiyek çawa dikare nêzîk bibe? Tu çawa dibîne li Stenbolê yanî? Li Stenbolê berê hem Stenbolê yanî CHP ji xwe ji bo viya re hêna van adayê xwe yanî eşkere nekiriye. Ji bo van tişte eşkere nekiriye hêna Stenbolê pirê ciya û Li gora yanî ewka min hem Stenbolê Esenyurt, li Mersînê Akdeniz, li Edenê Yüregir yanî ji van şerêdariya ku di destê CHP'ê de ninin û di van navçeyê de ku Kurd zêde ne HDP şey hep Ew ê ser vana ew kek çêbe yanî pazarikî ew ê çêbe. Baş e kek Şerîf tu dizanî di hilbijartinên serokkomariyê de yanî her çend HDP li gel CHP di nav danûstandinê de bû piştgiriya Kemal Kiliçdaroglu gelek gelek berferehî kir. Lê CHP çû bi Zafer Partisi re peymanik çêkir. Lê bi HDP re nekir. Ev yek, tu dizanî Kurd vê yekê gelek rexne dikin. Tu çawa dibînî? Rexneyên Kurda rast bûn, CHP dê xwe biguherîne, di vê tifaqê de dê zelal bê, şefaf be. Kerem ke. Belê, ew wî îtifaqa ku bi Zafer Partîsî re kir, Li gora CHP vî yönetma no serokê me Özgür Özel zî öz eleştirîkî kir û vî îtîfaqê pir îtîfaqek esasî nebû. Yanî CHP di wê derê de hinkî ew kê kêmaniya CHP hebû noma di wê derê de honda kir. Îjî em eno ji wan kêmaniya em ê ders CHP ders distîne ê dinê pir yanî bi saxê re pir îtîfaq na ê dinê Partiya Çepa re daha zêde ena ji bo îtîfaqê re ew kek wî heye çabakî wî heye û Di wê derê de yanî hep HDP heqlî bû. Dibêje ki HDP en ez ji xwe açıklamayê wê de beydû ye. Dibêje vê îtîfaqek çi be, bira vê îtîfaq zelal li qarşî kamuoyê em vê îtîfaqê em bi hev re. Kekê Kekê Şerîf cara hilbijartina berê Kekê Şerîf hilbijartinên herêmî. Yê cara pêştir yanî ê seçimê belediyan cara pêştir qeyûm tu dizanî li ser hemû bajarên Bakurê Kurdistanê bajarên Kurd hatin danîn. CHP bêdeng ma wê de. Nuha mesele rewşa qeyûman dîse heger desthilat bixwaze bîne rojevê helwesta CHP çi dibe? Vî CHP yönetme ena havê yönetma berê nene. Evî yönetmê daha cesur, daha yanî îdeolojiyê tavrê daha zelal in. Ew ê li qarşî qayûma kesîn tavrê ew ê tavr bistîne CHP. Berê ew em qebûl dikin yanî parê Qarşî qayûma me qayûm em li qarşî qayûma bûn CHP li qarşî qayûma bû ama pir wisa zêde têdiketî nedikir pir wisa zêde yanî cesûr ca ew ki li qarşî dernediket parî ew yanî kêmanî hebû. Feqet ena vê yönetimê kesîn ve net ew li qarşî van qayûma tawir bistîne. Belê, gelek spas bo te Rêzdar Şerîf Dorû, çavdêrê siyasî ji Diyarbekirê li gel. Sağ spas.